Niha wek muneseqiyê te dî pir tişt girîdayî muneseqiya me ew ê ne ya karûbarê civakî ne. Meselen beşê medûmîn hevalek teslîm dibe, du heval li ser disekinin. Taban medûmîn li kêlek wê ê şîr jî şêrê zarokê jî di meselê de ye. Ew jî girîdayî wê ne. Meselen hevalek berpirsyarê nîne. Tevî mu'temedê nîn û firna û îqtîsad eleqedar dibe hewa. Meselen ew evalê berpirsyarê kar û xebatê medûmîn û ê şîr tev ev kesê ku alîkariyê ji bo medûmîn dike tev wan tev digerê dibe alîkar. Di kêlek wan de zatir destayê li ser gêşte disekinê. Te dî depoyê me jî hene, komîteyê me jî depo jî hene. Hinek heval jî bi komîteyê depo re mijîl dibin. Depoyê me jî gelek in, ne yekî tenê ye. Hew jî di dimnê rêxistina me de ye. Meselen depoyê me ti Rifetê ye heye, li Ehrez heye, li Ehdas ê merkezî heye. Her hinek berpirsyarê nahiyakê ne hevno. Her hinek ê nahiyakê temîn dikin. Erzaqê nahiyakê jê re temîn dikin. Niha zaten demê pêş de salê 2025 me hin meşrûhên xwe îstîsmarî rakirine. Li ser tabî ê werin erêkirin jî ji ber ku meşrûhên îstîsmarî me rakirin ji bo dîsa miletê me ye, ji bo gelê me ye. Ji bo gelê gundirî Muxeyemeta jiyan dikin wek mazût dîsa me kiriye plansiziyê xwe zaten wek bûze bûzê ku muxeyemeta tê belavkirin zaten ev siba roja dawiyê ye li ser milet em belav dikin roja dawiyê lê plansaziyê me salê pîşê me jî hew jî yanî em kanin bi qed li îmkan em kanin bibin alîkar gelê xwe re wek çadir in çadirên dedî vê salê de hin xirabî ne çadir pêwîstî xwe ye lê demê pêş de hawê jî werin peydakirin û ê din jî ji bo sûba me kirîn plansîzî xwe salê pîşê de ji bo ku em kanibin sûbê ji visanê li ser miletî xwe belav bikin û hemiyan yanî em pêwîstiyên ku gerek me tişt hemî dîna wî pîşê xwe û me kirî plansazî em ji bûna em kê nibin li ser gelê xwe belav bikin. Zaten tiştên rojane jî rojane tê belavkirin ê ku pêwîstî tiştên mehene mehene jî tên belavkirin. Ev plansazîkî me yî salane ye zaten sal bi sal em wek meşrûekî xwe îstismarî em radikin ji rêveberiya xwe ser re gora îmkaniyetê li gel wana jî hew jî erê dikin li ser tê erêkirin.